Rihstînekî bê şerm, digere li Kurdistana dûrçem, diçe û li welatê min dizivire, dikeve hundur, bê derî xistin, an te li derî dixist, min nebihîst, dijmin ser xaka min, ev derî xistina herî mezin, min nebihîst, hûn jî nebihîzin. Dûr an nêz wê maf were xwestin, çiwîkê Kurdistanê ê ji we xwîn vereşin, jêr û jor nifrîn ser we biweşin. Zarokê Kurdistanê hebûn, pay panzêra ket û wenda bûn, hêviyên razayî mirî ê şiyar girtî bûn, min nedî, min nebihîst, hûn bibînin. Kêra hestî qelişand, me hemiyan didî, bombeya govend qetand, min bihîst, te jî bihîst, wî dengî guh diteqand, wê qîrînê mirî di gora xwe de hejand, lê qîrîna bi kurdî tenê çivîk difirand. Ev destûr ji Xwedê nedihat, min nebihîst, hûn jî nebihîzin.